Sala 2015 de roja duşemê 26 meha yekê piştî bêhtirî çar mehên berxwedan û şerekî giran ku tê de destan hatine nivîsandin, Kobanê hate rizgarkirin û ji kabûsa DAIŞ'ê jî azad bû. Dîrok şahîd e. Kobanê bi qehremaniya şervanên YPG û YPJ'ê bi alîkariya pêşmergeyan ku ji vê derê çûne Kobanê, bi alîkariya hêzên hevpeymanên navdewletî Kobanê hate rizgarkirin. Di wî şerê giran de ji her çar perçeyên Kurdistanê Kurdan şehîd û birîndar dan. Kurd li Kobanê bûne yek. Kobaniya berazan Kurd kirin yek. Li ser wê axê DAIŞ şikest û Kurd li ser piyan man wê bimînin jî. Kobaniya ku DAIŞ'ê nav lê kiribû Eynul Îslam, Ereban nav lê kiribû Eynul Ereb, ne bû Eynul Îslam ne jî bû Eynul Ereb. Kobanê Kobanê ma. Li Kobaniya Rojavayê Kurdistanê bi şanazî û dilsozî hêzên Kurdî yên YPG û YPJ'ê bi piştgirî û alîkariya hêzên Pêşmerge Mil bi mil li kêleka hevdu, rûbirûyî yekê ji tundtirîn û bihêztirîn rêxistinên çekdar li ser asta cîhanê bûn û bi saya wê hevgirtinê û alîkariya Hevpeymaniya Navdewletî wan serkeftin bi dest xist û daiş li wê navçeyê têk şikand. Hîro ku dibîstin kê hîro daim piştmerge ji me re werine ji dihînî da, hîro piştê wan şikest. Pazdehê Îlona 2014 bi çekên giran ku li Mûsilê bi dest xistibûn, çekdarên DAIŞ'ê êrîşeke giran bire ser bajarê Kobaniyê û gundewarê wê. Di encamê de derdora 80 sedî ji wî bajarî kontrol kir û nêzîkî 500,000 welatî koçber û derbider bûn. Lê bi beşdarbûna hêzên pêşmerge di şer de li kêleka YPG û YPJ'ê hêviya serkeftin û rizgarkirina Kobaniyê bêhtir bû. Em dixwazin berdewam bike va tişta û pêşmerge û kurmanc giştî em dixwazin gî biyek vê. Ez ji Kobanê me. Ez dixwazim ez naxwazim vê herkê heta talê seleh neman em hatin. Em dixwazin veger mala xwe û cihê xwe bîna berê Kobanê vegere. Em spasî Serok Barzanî dikin, em spasî kurmancekî dikin. 31 ê deha 2014 hêzên Pêşmerge bi biryara Parlamentoya Kurdistanê û îmzekirina Serok Mesûd Barzanî derbasî Kobaniyê bûn ku hejmara wan 162 pêşmerge bû. Bi gihiştina wê hêzê jî guherîn di hevkêşeya şer de peyda bû, êdî hêzên Kurdî ji YPG, YPJ û Pêşmergeyan dest bi êrîşa li ser çekdarên DAIŞ'ê kir, her wan bi bîr û bawerî û dilsoziyeke bêmînak behsa wê beşdarbûna xwe dikir. Gihiştîne nav bajarî de roj bo rojê manewiyatê wa yê hevala şoreş vana û yê xelkî û yê xelkê Kobanê gele manewiyatê wa bilind bînin û ke vê gavê rewşiya baş e û piç piç eve du sê roj e xelkê Kobanê yê zivirine ser cihê xwe. Ê ku şah sal bû du salî dirêj. Manewiyateka berz û dilekî xweş ve yê tate nav Kobanê. Çimkî bi xwe bi şanazî dizanim. Serbilindiyeka geleka mezin e ke ewro pêşmergeyê me karîne ser fermana berêz cenabê Serokê Herêma Kurdistanê û ewes nîşanê dilsoziya Serokê Herêma Kurdistanê ye ke xemxorê her parçeyeke Kurdistanê li her cihekê ye. Piştî 134 rojan ji şerê berdewam di 26 yekê 2015 de bajarê Kobaniyê bi tevayî ji destê DAIŞ'ê hate rizgarkirin û ew çekdar tûşî şikestineke mezin bûn. Di encama wê rewşê de wêraniyeke mezin gihişte Kobaniyê, lê bi saya dilsozên wî bajarî careke din Kobaniyê ber bi avakirin û geşbûnê ve diçe, her di geşbûnê de jî berdewam e. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.